Îro mijara me tiştekî dinê ye. Mijara me tê ku Midyad û Mêrdîn dertê holê medeniyetek, şaristaniyek dertê holê. Ev medeniyet û ev şaristanî bi zimanên cuda cuda dertêne pêş. Yek ji wan zimana ye zimanê aramî ye. Tê gotin ku 5500 sal emrekî vî zimanê heye. Ev ziman hêj zindî ye li Midyadê. Osteyek e. Binêrin atolyeya wî jî Xalis li wê derê ye. Xalis siba te bi xêr be. Erê wela Xalis ancax meriv di dîrokan de, encax meriv di kitêban de meriv behsa zimanê aramî meriv vîne. Kes bi çavê xwe zimanê aramî jî neyîtiye. Lê osteyê cem te niha bi alfabeya aramî bi tîpên yên aramî dinivîsîne. Tişkî gelekî balkêş e. Ez gotinê zêde dirêj nekim. Ev çi mesele ye ka tu ji me re bêje. Belê birêz Huseyîn Neker sibeha bi xêr bê. Bi rastî wexta ku em em dibê Midyat ji xwe wek bê huner tê bîra mirovan, biratiyan wek bê ya gelan tê hişê mirovan ji ber ku Midyat cihê çand û hunerê ye, cihê ziman û olan e. Bi rastî gelek xebatên cûr bi cûr têne meşandin ên alên hunerê de yek ji wa ye jî ku nihakê hostayên me yên Suryanî birêz Engîn Gurkan dimeşênê. Zimanekî 5500 sal li gora rîwayetê jî ku Hezretî Îsa ew ziman diştexilî ya aramî nihakê li ser vî zimanî wekû bil dinyayê hew kes tê peyvandin yanî wekû bipeyvê jî jimara we zehf hindik bûye. Ji xeynî wê jî wek ku bê ev ziman ji bo na ku winda nebe nihakê xebateke zehf balkêş dimeşênê. Li ser tepan wekî li ser hêkel pêşiya me nihake vî zimanê dinivîsê û kesên ku tên li vê anakê dixwazin jî weke diyariyê vanekê didine wan. Em nihakê ji mêvanê xwe bipirsin gelo ev xebat çawa dest pê kir karê wê agahiya dê ma. Birêz Gurkan û bi xêr hatine weşana ma. Baya dîsa hûn dest bi xebata xwe gelo ev xebata we çawa dest pê kir û lê biçî me re. Merhaba ji we re. Şlomo Birîx Safro. Ev yanî seneteke yanî yazî aramîce ye 5500 sal e çêbû û Hezret Îsa Mesîh jî got ser dinyayê vî azmanê ştexilî. Ez jî em jî em zanin qîmeta wî zimanê çiqas zêde ye bi me re. Ji bo wilo ez jî nexwazim ku ku here yanî ser dinyayê. Tiştê ku tê ser destê min ez yaz kim. Ser ser her tişt yanî ser dara, ser hêka, ser zîv. Ji xwe ez hustayê zîv im ez ji hemû kare yanî ji her sinetek ez karim çêkim û yaz kim vî yaziyê yanî. Tiştekî zehf balkêş heye nihake weke bê ev tîpên aramî zêde nayêne bikaranîn. Hûn nihake dinivîsin gelo kesê ku tên dixwazin hûn çi ji we re dibêjin wekî dî çi ji we dixwazin ku li serê binivîsin bi aramî. Belê yanî go çi dixwazin ber nav go nav bê go go navê wî çi ya dua bê sûret bê go her tişt dixwazin ez karim yanî ser dare çêkim û yazkim ev yanî sinate min e yanî. Belê ev ziman hev tê axaftin lê belê nihakî hûn ser tepat mênin kesên ku tên dixwazê hûn çend roja dewarekê ji amade dikin hûn çawa didine wa? Yanî rokek tenê lazim e ji min re ji xwe go nav bê belkî saetek ez ê hal kim yanî wilo yanî go dua bê ji xwe belkî rokek temam lazim e ji min re û wilo yanî ser yanî wilo yanî. Belê ev ziman ji bo na ku hûn danebên heke hûn xebatekê dimeşên gelo nihekê weko bê hûn zanine vî zimanî biaxivin jî nelo gelo balkêşa wê rekê çiqas e yanî milet wexta ku tê vê nekê dibê dixwazê Piranî ji bona çi bi kar tênin yan ji bona çi qulan mişkin vê nekê? Yanî weke çi ez belkî dibêjim. Weke tabloyê bi kar tênin an wekî dî weke hediyekê dibin weke çawa dibin? Belê weke hediye dixwazin zehf û ev dua jî duayê yê me ye yê yê Suryanî ye. Her kes lazim ku vî dua dua bere Malê wî lazim ku bimîne û lazim ku asmişke ser dîvarê û wilo yanî ev duakê zaf qîmetlî ev jî ji min re ji me re yanî. Kesekî. ku nikaribe werê Midyadê ji bo na ku bixwaze çawa kare xwe bigihînê we? Ez karim yanî bi kargo re dişiyênim ku ji ku ku bê xem nîne yanî ez karim ji ji Ewropa jî ez karim şiyênim yanî ji ku ji Xwedê yanî îmkanê me heye yanî ez bi kargo re şiyênim yanî. Sîparîş ji ku dê têne ji we re niha ke yanî hûn karin behsê bikin? Sîparîş yanî zêde zêde ji Ewropa tên. Jêda yanî vî sinetê nîne yanî deverek dî nîne. Erê belkî sûret hene, sûret hene ku bi lazer yazmiş dikin belê vîya zimanê yanî kes yaz nake yanî nikare yaz bike yanî wilo wilo ez karim bêjime te yanî. Zorlu bêhtir tên dixwazin. Erê erê eynen wilo yanî. Belê. Malîya ve em spas dikin û serkeftin ji we re. Ser çava ser çava nehatin sabih bi şerazî. Birêz Huseyîn Eker, Îro em li atolya Suryaniyê me hostayê me birêz Engîn Gurkan bûn ew jî xebateke zaf xweşik dimeşêne li ser tepan ser hêka wekî di cûr bi cûr çi bixwazin li ser wanekê nivîsan aramî çêdike û wanekê diyarî didin em jê re serkeftinê dixwazin û ji bona xebateke wiha re jî em jê re spas dikin û gotinê dîsa dine navendê. Xalis gelek spas. Temaşevanê ja beriya mîladê 2000 salan vê em bêjin ev ziman dihate bikaranîn. Yanê Zimanê Hezretî Îsa ye tê bikaranîn û li dinyayê de jî gelek kêm in. Ez vê agahiyê ji ez bidim û ez ê xatir ji Midyadê ez ê bixwazim.